Erd, agir û kincên Kurdî. Qedrî Esen. Cejna Newrozê hat û derbas bû. Ji bo Newrozê gelek şîrove û nirxandin hatin kirin. Bêguman gelek şîrove û nirxandin bi wate bûn. Lê gelek jê jî pûç û vala bûn. Hewce nake ku ez li vir van şîrove û nirxandinan dubare bikim û serê we biêşînim. Tenê vê bibêjim pîrozbahiyên Newrozê yên îsal hêjayê beşdarbûnê bûn. Dixwazim li ser qedexekirina kincên Kurdî ya di Newrozê de rawestim û çend kelaman bikim. Weke ku tê zanîn, di Newroza îsal a Amedê de kincên Kurdî ji aliyê polîsan ve hatin qedexekirin. Gelek kes ji ber vê qedexeyê demekî dirêj nikaribûn bikevin qada Newrozê. Qedexekirina kincên Kurdî pir nebû rojev, lê li gorî min divê ku zêdetir bibûya rojev. Lewra kincên mirov jî bi qasî zimanê mirov nasameya mirov e. Ji ber vê jî qedexeya kincên Kurdî ya di Newrozê de ne qedexeyekî ji rêzê ye û divê ku li ser vê bê rawestandin. Heke em ji xwe re ev nek nexin, wê piştî vê qedexekirinê doza hin tiştên din jî ji me bikin. Bi vê qedexeyê dixwazin me ji rengê me dûr bixin. Yanî qedexeya ziman kêm dibînin, dixwazin piştî ku zimanê me ji devê me derxin, kincê me jî ji me bikin. Bi vî awayî me bikin dirûvekî din. Bi vê helwesta xwe ya dijminane ji kurdan re dibêjin erd baş in lê genim neçinin. Agir bikin, ard û lê zêde nekin. Ji bo erd genim û ji bo agir ard û çi be, divê ji bo kurdan jî kincên kurdî ew bin. Ji bo vê jî ji niha û şûn ve her kurd dikare bi vê helwestê nêzî kincên kurdî bibe. Divê baş were zanîn ku kincê me jî parçeyek ji çanda me ye. Li xwekirina cil û bergên kurdî xwedî derketina çandê ye. Divê em ne erdê xwe beyar bihêlin ne jî agirê xwe bê ard û. Heke em erdê xwe beyar bihêlin em ê ji nanê xwe, heke em agirê xwe jî bê ard û bihêlin em ê ji ronayiya xwe bibin. Di vê rewşê de jî wê çavê me li deriyan be û çiraya me ji donê xelkê ronî bibe. Her çiqas me kurdan di hêla ziman de erdê xwe beyar hiştibe û çiraya xwe bi donê xelkê ronî kiribe jî, di meseleyê kincên kurdî de em dikarin xwe ji vê rewşê xelas bikin. Ji xwe di salên dawî de eleqeyek jî ji bo vê heye. Astengkirin û qedexeya di Newrozê de jî ji bo vê eleqeyê bû. Bi vê qedexeyê dixwazin eleqeya ji bo kincên kurdî bikin. Bi gotinekî din dixwazin erdê kurdan ê çandê bikin boz û beyar. Dema ku her kes ji me de di texma xwe de li dijî vê derkeve û bi xwestî derfetên xwe rê li ber vê bigire, wê ev hewldana wan vala derkeve. Weke ku Navenda Çanda Mezopotamyayê jî diyar kir, divê ji serdestan re bibe derd, Kurd her roj û her sal cil û bergên kurdî li xwe bikin û her Newroz xweşiktir û bedewtir bikin. Bi destûra tu kesê cil û bergên xwe yê kurdî ji xwe nekin. Bi hêviya ku ji bo cil û bergên kurdî nebêjin, sal bi sal xwezî bi par. Newroz li kurdan pîroz be.